Merheba hevalên hêja û temaşevanên delal. Di vê vîdeoya xwe de we got berî niha jî min ji we re qal kiribû di vîdeoyek xwe de ser ew alîkariyê me yê gel me herêmê dikin, alîkariya xwendevanên me dikin bi taybetî jî xwendevanên me yê qîz lê belê nayê mana ku tenê em bi ware dimeşin em alîkariya wa dikin. Em alîkariya xortê delal jî dikin, ê kura jî dikin lê belê wek min got piçekî bêtir em ser qîzê xwe disekinin, keçikê xwe disekinin. Ez dixwazim piştî qala wê bikim bê em çi dikin çi nakin, me çi dikir a bi rastî berê. Dema ez li cîkî dest bi xebatê dikim, ez dişixulim, ez dest bi lêkolînkê bikim 99% ez divê bi jiyana xwe jiyana xwe bi malbetekê re ya du malbeta par bikim li wê herêmê ku hem ez pişkî dest bidim jiyana wan hem ew wê kêf û wê rûmet ji min re tiştek gelekî bi rûmet e ku ew dest bidin jiyana min. Bi vê awayî dema 2013 li Cizra Bota li Birca Belek min dest bi lêkolînê kir hevalek min î mamoste Zeynep bi jê re got Zeynep ez di ku dest bi kar bikim ez dixwazim alîkariyê bidim hinka. Ez bi wan re tiştî xwe par bikim ez wê çaxê bawer dikim karê min xebatê min baştir dimeşin. Ji ber ku bi rastî dilxweşiya gelek însana bi şiklekî digêjê we jiyana we karê bêtir mane bike. Min got gelo tu xwendevanê te hene ji ber ku ew mamoste bû li dibistanê li gundekî. Got wele heye malbata Ferhat dirûma wan pir ne baş e, bavek pîr û kal e, heşt xwe û biran e. Got tu alî wa bike wê gelekî baş be. Min got ser sira û ser çava. Em çûn heta erebê stand me firaxê xwe kirîn û hinek Gotin eyb e hinek jî pere me xistin bêrika xwe me gom herin em alî wan bikin careke ka wê çi be. Wela em ereba xwe siwar bûn dor 20 25 deqa dajo ji Cizîrê ez Roava ve çûm me Baziftê derbas kir wê jî silav ji Feyser re gundê wî ez neşaş bim Baziftê me derbas kir me xwe berda gundekî jêr dibêjin Varlık Köyü yanî hebûn Di wexta hûn vegerînin kurdî hebûn li wir tiştek tenê hebûn hebû. Wexta tu li varlik tu mêze dike bi wî navê hebûnê tu mêze dike tenê hebûnek heye tunebûn. Her der kevirê reş em jê dibên kevirê bazalt yanî volkanîk e ew der ji ber go û xanînê biçûçik ne gelkî mezin em ketin nav gund hema destê çepê mala ez karim bê sê çaremîn em ketinê wela zilamek bi emr îxtiyar hat ba me. Zarok hatin, xwendevanê hevala min jî hatin. Merheba dem baş û min firax dest pê kir min daxist dûr ez çûm cim kalo min got kalo ez navê gunda bi tirkî nizanim. Ji kerema xwe tu karî ji min navê vî gundî bi kurdî bêje? Got navê vî gundî Gijalê ye. Wexta ji min got Gijalê wilo Ez bi hebkî ne baş bûm ez vekirî bêjim. Ji ber birayê xwe yê gimwonda kiriye, birayê min rehmet kiriye. Gelekî diçû wî gundî dihat. Kengî navber dan mektebê diçû li mala Xalê Birahîm dima. Li wir qita ya da qutbarûk digirtin, kevok digirtin, seyda xwe dikir, zaroktiya xwe li wir dijiya û dihat ji me re qal dikir, ji me re wek xewn û xeyal bû. Carna jî bavê me em dibirin wir an jî wexta des payîz ber xelasbûnê te dî Pembo pêştî tên dan hevdan em diçûn wir me qirşik mirşik dan hev ji bo tenûrê em bişewitîn me dikir ardû. Li carna diçûn wir carna diçûn aliyê Omer yan wan dera. Gijalê ew demê min ew zaroktiya min giştik di wê gotina zilam de hat ket himêza min. Min got tu ji Nisêbînê keskî nas dike ji ber ku bavê min di nav wê herêmê de tê naskirin jê pir hez dikin ew jî pir ji wan hez dike yanî jiyana min nav Elîkiya derbas bû. Helîkî jî miletek bi rastî, eşîrek bi rastî gelkî delal û pîroz û hêja ne. Yanî gema dema hûn diçin destê wan Helîkiya çixwa bi emir jî be ew ji tê destê te. Ew ji pêşeroja xwe re rûmetê nîşan dide, tu ji paşeroja xwe re. Ew pêşeroja xwe pîroz dike, tu paşeroja xwe pîroz dike. Ez gelkî kêfxweş im ji wî alî jî wext ez di nav çandek wisa de mezin bûm. Wexta min destê Xalê Îbrahîm jî, di wir ez ê bielmim ke Xalê Îbrahîm e, maç kir, wî destê min maç kir ji xwe. Min got tu keskî ji Nisêbînê nas dike gelo tekîliyê te bi Nisêbînê re hene? Ji ber ku ez ê ji wî bipirsim ka Xalê Îbrahîm li ku ye. Got wek kê law Nisêbînê? Ez zanim ku bavê min gelkî dihat wir. Min got hema li çavên min biner ez dijbim kê ji Nisêbînê. Çawa li çavê min erî got wey ez qurban bim tu birayê kurê min Elî ye. Û xwe avêt himêza min û giriya. Tu zanîbû ku birayê min çûye rehmetê. Wela ez jî bi dest da girî û min wî himêz kir. Me firaq xwe birin hundir. Ew rojek gelekî mezin e di jiyana min de. Guhertinek gelekî mezin di jiyana min dikir. Ji ber ku 20 sal berê, 25 sal berê ew tasek çorbe an piçek meyîr an hinek nanê sîrê û nanê hinek penêrê sîrê û sîrikê û nanê tenûrê gidaye birayê min ew tasa çorbê an piçek mast 20 25 sal piştre bû welat û hat pêşiya Xalê Îbrahîm. Ez ketim jiyana wî. Wê rojê min biryar û peyman jî min wan kir min got heta ez sax bim ji ber ku çar zarokî wî diçûn dibistanê min got xwendina wan li ser min. Ez heta karibim ez ê xwendina wan ser xwe bigirim. Ji ber ku hevalno li bajara de dema hûn diçin loqintekê cîkî û nankî dixwin sê çar heval gel hûn Ewropa bin gel hûn li Rojavayê Tirkî bin ne mişkule ye ne pirsgirêk e û nankî dixwin sê çar sed wereqe bi rehetî hûn didin. Heqê firavînkê ye yan 200 wereqe. Ew 200 wereqe Tirkî li wî gundî heyatê diguhere, jiyanê diguhere. Mînak gelekî nêzîkî vê jî hat heft serê hevala min Fasla. Wexta wan kooperatîf ava kiribû em gelekî xebitîn ji bo wê. Yanî me firin anîn, me ez wer bêjim me cî girtin, me mase û vir de wir de me firinek ava kir. Yanî ji bo pasta û ji bo poğaça û böreka, nanê tenûrê ji bo vana giştik tê gorin. Ew xwişka min Nazan pevre bûn. Ji alîkî jî Fasla çû pîrka xwe anî ya dê Hesîna anî zarokê me yî ciwan fêrî tevnê bike. Tevn ji ber ku dîrokiyê ji me re yanî hîn tevna pîrka min diya bavê min a zewacê mire ye. Ji ber ku her pîrekê berî bizewce mehfûrek ji xwe re çêdikir, tevnek ji xwe re çêdikir, bi xwe re dibire û dikir çayîzê xwe. Ya dê Hesîna hat zarok fêr kirin, wan jî dest pê kir ji tevnê mehfûr çêkirin, ji tevnê tûrik çêkirin, ji tevnê ez ji wer bêjim tiştê ortê deyn ser masa çêkirin. Rojekê yek ji wan hat ji fesla got abla got ma tu karê hevala min jî bixe kar. Ew jî dest bi kar bike li vir. La me got abla qurban yanî em bi 200 wereqî dine te bi zorê em dibînin rastî jî em ji bêrîka xwe dine te çunkî tişkî em nikarin bifiroşin. Tenê em nan û xwarinê em difiroşin belediyê. Wê demê jî xaltîka Cîhan Cîhan Sîncar seroka şaredariyê bû. Em nikarin alîkariyê wê jî bi rastî ji bîr bikin. Mala wê hezar carê ava ji vir jî dîsa derim destê wê. Gelek li cumet sekîn û xwarina karkerê belediyê dihişt ev kooperatîfa pîreka çêk. Me got law zaten du quruş wir tên ew jî em didin xebatkarê wir. Ê ji ber bimîne yan nemîne an ji bêrîka xwe em 200 weraqî her meh em didin te. Em nikarin bidin hevala te jî. Got bela be bera her roj were vir ez ê wî perê xwe pê re par bikim. Me got çima? Got heftîk berê hatin xwişka min xwestin û ji ber ku xwişka min nedixebitî pere netanîn malê bavê min diya min jê nepirsîn û ew dan. Got dûvre hineka xeber şand got em ê werin te jî bixwazin. Got ji ber ku ez dixebitîm her meh du sê quruş ez dibim malê diya min bavê min ji min pirsî got va wê werin te bixwazin gelo ma tu dixwaze. Di wir de em sekinîn em ji dinyayê jiyanê sar bûn. Bi 200 wereqe karê bive sedema qîzek me ku jiyana xwe hilbijêre. Me nizanîbû em ê çi bêjin. Me nizanîbû em ê çi bikin. Bi 200 wereqî tu kare bive pîrekek ku yekî nas neke û du roj piştre du roja pêr bizewce pêr tekeve eynî malê. 200 wereqî dikarê bive yek li ser xwe bisekine, biryarê xwe bide û bi evîna xwe re bizewce. Ji ber wî hawî hevalno û dostno. Ji kerema xwe li dora xwe binerin. Bêjin bê em karin alî kê bikin, em kê re çiqasî par bikin. Biçûk mezin ferq nake. Ji wer tiştê biçûk ji hin kar gelekî mezin e. Ev mîna demê ye. Ji mer heftê heştê sal demek ne xirab e ji bo jiyana mirovkî, li pirpirîkek minminîkekê re rojek jiyanek e. Ew 200 wereqê we karê bibe jiyan û bibe jiyana mirovekî ji pirpirîkê re yan ji minminîkê re. Bi wî hawî lê mêze bikin. Wexta me ev vîdeoya bi Tirkî ewil min kişand dor 20 qîzê me hebûn, 25 qîzê me hebûn. Îro ro bi alîkariyê dost û hevalên hêja wek we 250 qîzê me bursê distînin û diçin dibistana xwe. Dor 2000 malbat alîkarî ji me stendin û 2000 malbatî zarokê wan re şekal, şal, panto, gomlek, mont hatin kirîn, pirtûk hatin kirîn. Li heşt gundê me ku tenê pirtûkên dersa diçinê pirtûkxane hat vekirin. Li çar dibistanê me yê heremê. Ji destpêka ji mektebê destpêkê re ji bên ana sinifi re me pirtûkxana wencaxa pêlîstoka vekir. Ji me re ne muhîm e ku zarokê me ji ku bin. Ji ber ku gotina zarok pîroz e. Tê mana çi zarok û hîn ji fikirî ne. Za, zabûn, rok. Rojek çêdibe wexta zarokek dikeve jiyana me. Ji kerema xwe îro vê deqê wel min godar kir rabin bê ûn karin şewqê bidin kîjan rojê û çixwasî ûn karin bihêlin bêhtir şewqê bide dora xwe. Dest bidin jiyana xwe par bikin jiyan wê pîroztir be. Gelek spas ji bo wel min godar kir. Heta vîdeoyek din bînin xweşiyê de dem baş.